اوه جوان آوارین پارێزگەها دووکەیە ئەو دیگەل دازدەش ئەندامên خێزانە خۆ bin kepreka kubdara hatiye durustkirin dijîtin. Evî gelek gileyîl hikûmeta Bexda hene. Rewşama wî têbînî çadirak bûniya min çêkiriya û duwanze mirovil bindene. Duh camêra muberîdeka maniya havînova Remadan hat. Nema telaca dîtin, nema tabak dîtin, nema qinîn dîtin. Hikûmeta Iraqê kujmê 130 milyar dînarên Iraqî bû awareyên duhûkê xerc kirîne. Belê li wî kujmeyê 33 milyar li dev lêjneya bilind a awareyan li Iraqê da diyar nînin û tanûke bu duhûkê nehatîne rewanekirin. Derbareyê wa kempa û derbareyê çêkirina bingehên tenduristî û yê qutabxane bû van nav kempa de û derbareyê bunya tehtî ya kempa Mamreşan ewa hatiye çêkirin bin çavdêriya parêzgeha duhûkê ve ew jî parê wê negêştiye. Sercemê va parat bite 33 milyar. Tanûke ew pareyê ji Bexda bû awareyên duhûkê gehiştî 102 milyar dînarin. Kargeriya parêzgeha duhûkê jî dibêjît bi tenderên aşikra û dokûment ew pare hatiye xerc kirin. Ew parê bû duhûkê hatî 102 milyar e. Pare jî hemî hatiye mezaxtin kempa û hemî jî wekû dokûment hatiye dokûmentkirin û bûyne tender û erz û belinderên me yên duhûkê mifajî welgirîtî diye ew kemp hatîne çêkirin. Hindek pare me daxwaz kirbû bû senterên saxlemiyê, bû qutabxana, bû rêka, bû hindek karûbarên wesa şmêje jî û me ihtimale du ca heta sê ca jî tekez li ser kirbit û kitabên resmî fermî me firêkirbine Bexda bes çi bersiv nîne. Salekê berînûke Daeş hêrîş jî bajarê Mosul kir. Ji encamê wê hêrişê nêzîkî milyûn kes ji xelkê Mosul û derdûrên wê awareyî parêzgeha duhûkê bûyne. Her çi roja derbas bît kêşeyên Hewlêrê gel Bexda zêdetir lêtin. Nebtinê ser astê bala belkû ser astê navîn jî evet nava awareyan da jî ku aliyên peywendîdar diyar dikin 33 milyar dînar Bexda mûr kirîne ku bu awareyên duhûkê pinêrin lê ev nêzîke salek dê derbas bît hêşta ew pare diyar nînin. û rewşawa jî wekî hîn bînin bi vê rengî ye.